Puška muqaddes bûne. Deş kerema xwe re ka strankî bibeş tu kîja dibêjî. Ez ê müşteranê Xelîlê Xazî bêjim ber ku behsa tu ji Amedê hetin vir xêr hatî ser çavan. Silayê me jî bo Amedê gelê Amedê. Jî têya Xelîlê Xazî ber min ne çêkiriye her deverê cuda cuda tê te gotin vî milê ez xelqê bilîsî gundekî hîzanê me min ji wan milet deybêjî û çaxî seh kiriye û hat bêjin ez ê wî birayê te xwe re bêjim. Ki Bedirxan gotiye înşallah tê dilê we be. Xelîl alo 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 Xazî enem govat sefilî le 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 bela Xazî Kuram gotat ne qalane Kermancan çamatı çek qizemi ruha kemaleş xorat Xazî Xelîl ox de o sefilo Xelîl la la mgo Diyarbekir xoş Diyarbekir enem go dergevana wan derî dada lê qed venekê Ene Xelîlê Xazî Kurkê Kirmanc bî hatê derbas dibê destêkin cêr û mêlê binca min esnekê er Xelîl ox de o erê dûrox Xelîl alo alo mgo Diyarbekir bibe dene enem go sera ve Elî pale bera beno sene kuratın evra navadın o cigere meveke mezabike hamid da kullu maraziyatana Xelîl ox de o eredûrox Xelîl alo alo mgo wevçe dore li hewşa wedox enem go bara we gul bêşkirtîne hemdê xwedox Xwedê bike min rozê cimilê cemî me ta pêxember Yemin û Xelîlê Xazî bike nava li hêf û dûşekê ca qedî fedo bo Xelîl ox de o sefîlox Xelîl alo alo kuratine were li ber destê min to beke enem go destê xwe neş helal û heramê xelqê veke Kura wezê da bike belkê Xwedê taxmasûn ku bere sera xanimê qismetê lê canê te bike Xelîl ox de o erê dûrox Xelîl alo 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 emirox enem go bejnawa te zêra ve emîna tîrox enem go qaşê we gute heng westîrox İnşallah helqetê Xwedê sererî payzê tê bisko sumbêl bine cîro bo an Xelîl ox de o sefîlox Eva seb xatirê te amed Saat baş.